Wezîrê Karên Derweyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu di çarçoveya hevdîtinên fermî de li Washingtonê bi hevpostê xwe yê Amerîkî Mike Pompeo re hevdîtinek pêkanî. Di hevdîtina her du wezîrên ya ku 45 xulek berdewam kir de, sê mijarên serekeyên wekî radestkirina Fethullah Gülenî ku berpirsê hewla darbeya leşkeriya 15 Tîrmeyê tê dîtin, kuştina rojnamawenê Suudî Cemal Kaşıkçî û alîkariyên bû yepekî hate axaftin. Ev hevdîtina Çavuşoğlu herçiqas di çapemeniya Tirkiye de zêde cih negirtibe jî, hin pasporên Tirkiye wê hevdîtinê û hewlên dîplomatîkên beriya wê hevdîtinê hatine dayîn, ji bo bi her awayî başbûna peywendiyên Ankara û Washingtonê erînî dibînin. Genel anlamda Türk-Amerikan ilişkilerine dönük Bi her awayî ji bo başbûna peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê gavên erînê tê avêtin. Li Amerîkayê tê gotin ku li ser Fethullah Gülen lêpirsînatiye dest pê kirin. Erdogan û Trump birêya telefonê hevdîtinek pêkanîn û herî dawî Çavuşoğlu û Pompeo hevdîtin pêkanîn. Bi van hewlên dîplomatîkiyên Tirkiyeyê dibe ku di rojên bê de di mijara YPG de li gorî berjewendiyên Tirkiyeyê hingav bên avêtin. Dibe ku li Minbicê hemû hêzên YPG bên derxistin. Ji xwe di hevdîtinê de jî her du alî balê dikişînin ser hevkariya li Sûriyeyê. Beramberî wê yekê li gorî hin pasporên ku giringiyê didin peywendiyên Tirkiye û Rusyayê radigihînin ku di hevdîtina Çavuşoğlu û Pompeo de li gorî xwastekên Tirkiye encamek derneketiye û ev yek dê berî Tirkiye zêdetir bide Rusyayê. Çavuşoğlu'nun Pompeo görüşmesinde Türkiye Di hevdîtina Çavuşoğlu û Pompeo da Tirkiye bi sê mijaran dixwast ku teawîzan ji Amerîkayê bistîne. Lê belê me dît ku ne di mijara radestkirina Fethullah Gülen, ne di mijara YPG, ne jî di mijara rojnamevanê Suudî yê li Stenbolê hatiye kuştin Cemal Kaşıkçı da. Tirkiye encameke erînî bi dest nexist. Beramberê vê yekê dibe ku peywendiyên Rusya û Tirkiye di rojên bê de xweştir bibe. Biya min li dijî helwesta Amerîkayê Tirkiye wê bi Rusyayê re proseya radestkirina mûşekên S-400 zûtir bi dawî bike. Ligel mijara radestkirina mûşekên S-400 Tirkiye bi Rusyayê re dewarê enerjiyê de jî gavên giring diavêje. Ankara û Moskova bi projeya bi navê Türk Stream gaza sürüştiya Rusyayê dibin behra reş de ji bo Tirkiye û bo welatên Ewropayê ve diguhêze û ev proje di sala 2019 da dê karîger bibin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara.